Beriya heft salan di rojeke weke îro di 28 Cotmeha sala 2014 an de û bi fermanekê ji Serok Mesûd Barzanî ku di wê demê de Serokê Herêma Kurdistanê bû, hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ji bo bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê birê ketin. Ew jî bi mebesta berevaniyê di ber bajêr û rûbirûbûna terorîstên DAIŞ'ê de bikin. Piştî pejirandina piraniya endamên Perlemana Kurdistanê ji bo şandina hêzekê ji Pêşmerge ji bo Kobanê, Serok Mesûd Barzanî karîbû hêzên Pêşmerge bi çek û teqemeniyên xwe di rêya Tirkiyê nexasim Bakurê Kurdistanê re bişîne Kobanê û hêzên Pêşmerge yên destnîşankirî ji Herêma Kurdistanê birêketin piştî sê rojan wate di 31ê Cotmehê de gihiştin Kobanê û beşdarî di şerê dûrxistin û derxistina rêxistina DAIŞ'ê ya terorîst de kirin ku ta niha ew rêxistin wekû mezintirîn û tundrewtirîn rêxistin li ser asta cîhanê ye. Dema ku hêzên Pêşmerge gihiştine Bakurê Kurdistanê bi bilindkirina ala Kurdistanê, Kurdên Bakur bi gul û çîçekan pêşwazî li Pêşmergeyan kir. Heman hest û helwêst li cem şêniyên Kobanî jî bûn. Pêşwaziyeke germ li wan hate kirin û kêfxweşiya xwe bi hatina wê hêzê anîn ziman. Hêzên Pêşmerge bi hevparî bi hevpeymaniya navdewletî û hêzên xwecihî re piştî rûbirûbûneke tund û dijwar karîbûn bajarê Kobanê û gundên wê di 27ê Çileya sala 2015 an de ji destê terorê rêzgar bikin. Piştre hêzên Pêşmerge careke din vegeriyane Başûrê Kurdistanê. Çûna hêzên Pêşmerge ji Herêma Kurdistanê ji bo Kobanê û hawarhatina êş û karasata wê di riya xaka Tirkiyê re rojeke spî bi tîpên zêrîn di dîroka Kurdî de hatiye tomarkirin. Hêzên Pêşmerge bi hêzên beşdar re karîbûn destanên bêhempa li dijî rêxistina DAIŞ'a terorîst tomar bikin û gundên ku bi temamî hatibûn dagîrkirin, herwiha taxên bajêr ku ji sedî rêjeya 90 dagîrkirî bû derxînin û navên xwe di dîroka Kurdî de tomar bikin û biçespînin. Ta niha ew roj wekû şanaziyekê ye li ba her Kurdekî û li her çar parçeyên Kurdistanê. Kurd pê serbilind û serfiraz in ku Herêma Kurdistanê xemxwarê her doz û doseyekê li her sê parçeyên din yên Kurdistanê ye û her çi bi destan derkeve dike û pêşkêş dike. Katî ke beşêk li xakî Kurdistan û hindêk li xwişk û birakanman li derewey Herêmî Kurdistan li parçeyekî tir kewtine ber هێڕشی ئەم تێرۆریستە وەحشیانە بۆ ئەوەی ئێمە یەکیەتی نەتەوەییمان پیشان بدەین، بۆ ئەوەی پیشان بدەین کە هەرێمی کوردستان ئەگەر بتوانی نەک تەنها بەرگری لە دانیشتوانی تەنها هەرێمی کوردستان نەکات، بەڵکو لە هەر کوێک هەر کوردێک ئەگەر تووشی هێڕشی دوژمنان و تێرۆریستان بوو، ئەگەر بتوانی یارمەتی ئەداتن و دەیپارێزی.